Dem baş guhdarên hêja guhdarên Radyoya Salam pê xweşhalin careke dî hatina xismeta hewayên berz vê carê jî bi dîdareke taybet ji qezaya Şingalê. Mijarê dîdara ma vê carê jî li ser çandina heweke darçandinê ke li sinûrê Şingalê dest pê kiriye. Bizanim min di vê hewê de dê çend dar êne çandin, çi cûrên daran ew ê bêne çandin. Erdistan di kêş devera Şingal ev dar wê bihêne çandin. Ev hewa darçandinê ji bal Cemiyet Tehrîr ve dest pê kiriye. Ji bo giftûgoyên zêdetir li ser vî babetî dixwazim giftûgoyên zêdetir li gel birêz Luqman Hesên El Hebabî dest pê bikim ke yek ji endamên Cemiya Tehrîr e. Birêz Luqman gelek spas bo amadebûna cenabê te ke tu mêvanê Radyoya Selamî destpêk dixwazim ji vê pirsê dest pê bikim. Hedefa we ji çandina Van daran çi ye taybet li sinûrê Şingalê? Belê kak Nezîr gelek bi xêr serçava û gelek memnûn. Wela hedefa me ji vî meşrû'ê tescîr tu zanî inu xelkek î mihtacî teneffusekê ye, xelkek mihtacî terfîh e, xelkekî î mihtacî vê cemaliyê, hewaekî neqîf e. Gelek gelek fewaid li vî meşrû'ê tescîr de hene rastî. Her minteqek her minteqek her medînek Ev wacihê waciha medîneyekê ye, waciha her minteqekê heke dar hin bin. Ev ser wê esasê bi rastî me jî me îstibyan jî çêkirin berî heke em dest bi hemlê bikin. Ev metlebê xelkekî jî bû piştî heke me îstibyan çêkirîn û me terkîz ser kir biheyth ev meşrû bêne fidandin û rastî ser wê esasê me jî dest bi vê hemla tescîr kire. Beres Luqman ew darên ku wê bihêne çandin çi cûrên daran e? Hejmara wan çend e? Her dîsan wê li kê devera Şingalê bihêne çandin? Di nava senterê Şingalê tenê wê bêne çandin yan jî li hin deverên diyên Şingalê jî ev hawa wê dest pê bike? Ew bi xwe 4000 dar e. New'ê wan jî darê thoya û ê zeytûnan e. Ji ber ev her do dar di çend wextê salê hemî de mumkin e tu biçînî. Gelek new'ş ê li dara li mefrûd meha sê û çar bêne çandin û hinek new'l meha pêncî okê bes Ev her do new li kîş mewsimî tu biçînî mumkin e. Fe şwêkê me ev her do new îxtiyar kirin û tewzî jî wê hebê û çandin jî. Yanî hinek menatiqa me solax niha me dest pê kire li solax me çandine û em diwezînin ji xelkê re min dine mala jî dare. Ew bi xwe 4000 dare darê zeytûne û thoya tecî re jî û tewzî jî. Birêz Luqman ev dar dê tenê di nava senterê bajarê Şingal de bêne çandin weke me amaje pê kiriye yan jî bê di li deverên diyên Şingalê jî bêne çandin. Ji wan jimara te behs kirî dê çend di nava senterê Şingal de bêne çandin yên dê dê kê di deverên Şingalê bêne çandin. Ew bi xwe 4000 dar e. 2000 jê me xesisandine ji daxilê Şingal re û 1000 jê ji Solax re û 1000 jê ji gundê Qapûsî re. Û pêşî jî me got new'ê dara darê thoya û darê zeytûnan e. Û ev menatiqê heke me hedidan jîn ew jî heseb îstibyanê heke me kirîn li minteqê de. Liyene û gelek minteqa min dixetînin bi van new'ê meşarî'a. Her minteqekê heseb îhtiyacatê wan û heseb îstibyanê heke me çêkirî. Ustad Luqman em bêjin piştî vê temamkirina vê projeyê ku di niha li destê we de ye ku ew jî destpêkirina karê çandina dare ye. Wek Cemîya Tehrîr we çi planên dî hene ji bo ku projeyên dê li sinûrê Şingalê cêbicî bikin we wê çi din hebe ku hûn karibin li van deveran xelkek jê mifayek jê bîne, xelk jê îstîfad be ji van projeyê di wê pêşdax we çi hene? Belê kak Nezîr her li vê fetrê de bi xwe li vê isbu'ê de înşallah me bediin bi dewra dewrekê me vekin û bi xwe di di new'î dewra ne êk ji wan ji xerîcê di idadî ye û sere ye ew jî tehsîn el meharat el wezîfîye li şebab em karin bêjin û êk ji wan ê heke hîş idadiye xelas nekirîn dewra tedrîbat li ser yanî subul el îş ew meşarî sexîre dibêjinê small business Ew jî her li vê isbu'ê de yanî 60 mitederib înşaellah em ê wê ji ba me xericin di vê fetrê de em ê wan deribînin di xîlala a vê fetrê de her. Ew jî ki di rêzê de ye înşaellah. Belê, gelek spas bo birêz Luqman Hesên endamê Cemîyet Tehrîr ku di mêvanê Radyoya Selam bûyî. Guhdarên hêja, guhdarên Radyoya Selam heta me hûn û çavpêkeftineke dijî sinûrê Şingal. Bimînin di bin parastina Xwedayê mezin û dilovan de. Xatira we.